Ev jî xwehkayê na mesela ev li vîn vînê got çî ke min tikine vî xanî mola. Ew jî saqet e. Zelîxan ve cîhatê Leyla Ermez, Madî duruma me niye me hiç dewletê faydalanmış nabin sadece maaş ki kurik heye em wî faydalanmış dibin. Cam nê ew zaten wedî tiya talaka seqat maaşê nîne tedî. Timkayê coştan nîne. Em ser pîreke ke cizîrên qeyd kirîne. Kesî me dişxulî birakî min sadece de ew jî înşaatê dişxule. Birayê min ji min biçûktir e, çavkî wî jî ew jî tune ye. Û maaşê yê sê meha jî em nastînin, sadece maaşê baqijî em distînin. E. Û dewletê em tişkî jê faydalanmış em diçin dîlekçiya em didin. Sadece yê kurik tune em didin. Ê jî em kîmkayê tune em nastînin. Em hasta bezî em dikirin jê re. Zaten feqî jinekî xwe soran ya. E. Ya kesî gol wan bisebibe û bipirsê. Her kes kî li malê xwe berî ku ev nexweşî çê bibe û milet destek dida wan a. Îcar ji kesê ev nexweşî çê bûye her kes kî ketiye çîka xwe de. Kes nima yardimê dide wan a. Em dixwazin dewlet yardimekê bide wan a ji bo cawê na. Cawê ya talaqa birakî wê uzurlî ye. Kesî wan tune ew dixwazin ku hema bezê ca xwe dewlet qarşilamîş bike. Hew heq jê derdikevin, hew karin xwe geçinmîş bikin. Birakî wî dişixulê, rokê dişixulê, 15 roja naşixulê. Em dixwazin ku dewlet li wan sahîb çıkmış bibe. Esas ku dewlet sahîb çıkmış bibe, sê uzurlî di vir de henin. Sê ca wan e, birayê wan e, ev e jî. Ev jî seqet e. Kesî wan tune ye, lê lê napirsin, bi wan re çik nabin. Em ji bo Xwedê em dibê ji bo Xwedê bela hema dewlet maaşê hersîka derxînê. Bê nexweş ketin kes tîna namêzê. Na wala kes wan namêzê. Ha ve ne wilo keçê. Mana çêka de devrên derke Xwedê veşkê ketin ti kes dê wan nevekê. Goş bê Xwedê me her sê û zilî. Kesî wan tune ye, kesî wan tune ye. Bê Xwedê hema hersî çar tenê di vê xanê de nû hew. حلمها السنوات.